أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. أم دي درسا خويا إيروج دا بحثا دليل كي بكن. ناوي دو دليلا دليل كجرد بجن برهاني إني وبرهاني لمي. برهاني وقت بمثالك قالكي باش دكارة بيتا فهم كرني إن شاء الله تعالى أو دليل كو جيرد بيجن إني وك وتاكلياوي دليل كو جيرد برهاني إني وإلمي وك آغر دومان اگر كو دومان هبا دليل جهبونا آغر كيرا يعني چافقانية كوي دومان هاني اگر کو آگر هبه دی انجام کی بده دی دو یک جدر که دی انجام کی بده یا گرماهی یا روناهی یا دو جوره دلیلان برهان لیمی کو یکسر تج آگر بر بدومانه و بچی لی برهان اینی کو تج اثراوی آگری هنم بیجن یعنی جی برهم تشت جی چافگانی تشت پشتی کجه درکتیه تو دبینی تشتک درکتیه هوله تو دبیجی محقق اف جی درکی درکتیه او اثر اجبرکو دومانه دویه اگر دو هبه چافگانی وی دویه هانه هیه آگره یا تشتکی دیتره لی چافگانی وی هیه سدیست دلیلکی خورته جهبونا چافگانیا او که خوره امج ایروش لسر ویه که بسکنن یعنی هر کس جمع کو چاوی خواه ودکن و تماشا دکن بویه که دحسن خود تعالی جی بالا ما ده قرآن خواه پیروز ده دکشینه سر وی دلیل هاندوی فانظر الى آثار رحمت الله ده بجه بنیره لأثر رحمت خود تعالی یعنی جه انجامه جهف در بربه یک بویه سبب یک او انجام آنیه هوله بريت أدى أثري برهمي إيجاري كي ويج درخستيه هولي بالاتا دكشينه يعني نخشن لسر برهمي هنا نويسن نامين عنوان و أدرسك لسر وي هر انجامك كو دركتيه أثر و برهمك كو دركتيه هولي ناو نشانا جي كو جي دايري و هاتيه تعبير ده غلط نبا تدي اف برهمن مين تكنيكي كو ايروش تيم بردست ما لدرك وان بحرف تيبين بشوك جيبن دنويسن اف ج فلان دولتي هاتيه شكرن ما داين ام بيجن فلاندر وفلاندر وفلاندر يعني اف جوي دري هاتيه شكرني يعني اف عايدي وي دولتيه صنعتي وي دولتيه لكوشيا يعني لجبهيا هر صنعتكي حتى هر ذرهكي هر حجرهكي هر آتومكي هر ذرهكي اف مهرا هاني چاو نشانا كو جي دايره و هاتيه يعني جي برهانا كو ام بيجن لمي ام جرد بيجن بربوه و اشارتك هيا دو هيا اثر هيا برهم هيا جوي ام ناس دكين كو مؤثر هيا ايكو اف تشتي هاني اف تشتي كو لهف هاتي اف تشتي توكمه اف تشتي كير هاتي انجام داي نخوة محقق بشك ايكو تأثيرك لفكرية ايكو اف تشتي عاقلانه بزانبون بحكمت بكير هاتي لهف هاتي خوشك كو درخستية هبونه چما كو ام دما بالا خود دي كوراهية وان صنعت بردسته ما وان تشتين بسيط بردسته ما ام هناك قانونان دوان دا دبينن كو قانون انت اجرا كرنه ازر عجيبك تشتوان هنا لي ام تو يكي جوانا بخوجي بقانسي كو ببن خودية تمام برهمي
خودی ارک نابینن علمکی بینی حیات کو هر در دور پیش کربه دوان دا نابینن زانبونه که کو هر در دور پیش کربه تیگهاشتنای بگیجه هر داری تونه بسینور داره اما بجم مثال سینور اوه دندی که دهاتیه بجوه کرن لی دما کو دردکه و هولی تو دناری کو او برنامه کو جوه دندک ها درکت بتمام کائنات و علاقه داره همو قاعدين برنسيبين قانونين كو دي كائنات دهنا همو بوان و موافقي هفدوية هفقرتية لهفكرية بوان قانون درفة و برنامه يا بچوشك نمانه يا بچوك لهفكرية سدي سد ايدي تو دويد جيجي يكو في دندكا ها بچوك بوي برنامه يا كو سدي سد بقانون درفة لهفكري تشكرية او یکو تمام وان قانون دیتر حیاوی جی هیا لوان حکم دکه وان بجیه کریه او بخویه تو براحتی تیدگه جی یعنی دلیلا نظام ریکوپیکی ام دکارن با آوائه کی دینه بیجن دلیلا بریکوپیکیه یعنی امی بین دی کائنات ایده بلکی بینی حیات یعنی لگوری ما بینی حیات قانون و اساس برنسيب ري و ريباس خدي تعالى خستية تشتا داكو حياة بفي آواي هبون بفي آواي لسر نقا بمينة بمليونان قانون ينقرو هور جي بدنا مروفي بقرة قانون دو حجرية كامي بيجن كو مليارة جوان دو بدنا يكي ده هي كنت امي بيجن بوي آواي بحزاران بسد حزاران تاني ده بدني ده او كنه قانون ريفا برنا في بدني بعوايكي توكما هفقرتي اما بيجن اف اعضاين كو هر يك بخوا كو بسري خوا بين بردان نينا اورغانيزا كرن نينا ريكوبي كرن بريوان بيك مقصد كيفا نيا توجيه كرن ببنتو بريوان ندي جيكي كو بسرا خوا نكارن تو انجامكي بدن چاو دی هبه دی گو هبه دی زمان امی بلا الجی خوشی بن یعنی لی اگر دماغ او تمام انجام وان دمجیه کی ده و امی بین او مجیه کی کو تمام دیتباریات بهستیاریات طعم کرنات بهن کرنات بحسینات کو نزیورینه علمکی زانبونکی و نتیجه کی جه در نخه مجیه دوی دری ده تنه به تیگهاشنک تنه به دیسا ناگیج او که تو نری کو همو آلاوین کو دی جدر و معلوماتی بگرن هاتنه بجیه کرن صح کرن دیتن داوی دلکی یعنی مجیه کی کو دی وانا آنالیز بکه وانا تحلیل بکه بگیج انجامه کی بجی او کریه تو بگومان تو بجی اف بدنك مكملة وصا مكملة كو هم جبونا كو كاب آوايكي اوتونوم يعني امي بيجن دكاري با جيان اخوة لسر نقاب هيلا و حتاني كو تمني كو جيرهاتي داين كو تيري بك وي حياة اخوة امي بيجن هم خوانه بك و پشتیویجی هن آلات معنویتی دهنه کو بکاره بارکا خواه رابه کاره بوی کاری خواه بجیه بینه او قاپاسیته تو نری کو هاتیه داین و با آوائه که کاره بکار بینه ارگانیزه هاتیه کرنی انجام ده جبر کو گله کی بدیسیپلین هاتیه ارگانیزه کرن انجامه که مزن جی انسانه کی مثال چارچوبه ما و گاوی ام انسانه کی دکارن تمامی نباجیم پر قانون حیاتاوی مرف به علمان به زانبونه امی بیجن بیولوژی علم طبی علم کیمیایی و هاکذا ام تیدی گیجین دی چوا بدن کار دکه قسمه کی ویا نب تمامی هلبت وکیبه کی جالی علم الهی و گله کیش کورایی و هنه لیمی به قسمه کی ویا ام تیگ هاشنا ام دبینن کو گله کی بریکوپه کاتی ارگانیزه کرن چه تشتکی کو د بدنی ده زیده یام کم نه هاتی هشتنی آوای که چه تش جر لازم به لبر دستیویه چه تش جر لازم به بوی آوایجی دکاره انجام بده دکاره اف بدن بگهیجه مقصد آخواه مقصد آخو جویره امی بیج مقصد هری مزنجی یا مروی انسان تیگهاشتنه فهم کرنه جهو درخستنه
ji berhem û eserê ber bi yê ku eser çê kiriye, ber bi yê ku senat çê kiriye, ji senatê ber bi senatkar ve, ji berhemê yê ku berhem encam daye rêwîtiyekê bike. Wan nameyên ku li serin bikaribe bixwîne. Ew navnîşana ku li ser e muhra kê ye karibe wê muhorê bixwîne. Eva tiştekî ew ke. Îja ev me got weke divê delîlekî me dîtî ji em bêjin ew hinek tiştin hene li ber çavê te ne, di sînorê te de tu wan dibînî û tu xeta dudiya gava dudiya ji bînî, a sisiya ji dibînî, lê a çara êdî mij dikeviyê, nema taqeta dîtina te nagêjî, heta tehlîlkirina te nema qaweta mejiyê te ji hev dernaxe. Lê îstîqrayî tame mesela dibêjin, wekayê bi Tirkî tüme varim, têgihaştina bi temamî ji perçe, hêdî hêdî tu ber bi têgihaştina temamî em ê bêjin ve gav bi gav diçî. Çawa? Tu li xwe dinerî, tu mükemmelî yani. Bêkê manî awayekî her tiştê maddî û manevî ji te re pêwîstin hatiye dayîn. Tu li dora xwe dinerî, tu nerê ku jiyan jî li dora wê heyatê hatiye civandin, her wekî hefsarê wan hatiye dayîn ji bo destê însan ketine xizmeta însanî. Tu dinerê ku yên ku li gorî heyata heywaniyetê em ê bêjin kêmruhtir bin, qanûnên heyî çûyîn hatinên hanê em ê bêjin ewr diçin û hatina ba û gera dinyayê li dora xwe, tu nerek ew jî li dora heyatê ji bona ku heyat bikaribe li ser niga bimîne, heyatiyet dewam bike, çi pêwîst be, kîja qanûn pêwîst bin, wan qanûnan hatine bicihkirin têde. Yek û yek tu ji xwe te temam te xwe temam dît, mükemmelliyet di wê dera dît, têkozî di wê derê de dît, te di jiyana yên dora xwe jî de ew dîtin, tu çû hêrîna ku tu tê de dijî di mala xwe jî de te ew mükemmelliyet dît, êdî em ê bin tu hêdî hêdî ber bi temamê kaînatê ve diçî. Van ciyê ku ez dibînim, tu dibînî ku mükemmelliyetê heye. Kêmanî tê tune. Hatiye parastin. Bernameyek wiha ye ku her wekî em bibêjin vê gavê bernameyên ewlehiyê ê güvenlik tedî ku tê gotin ê ewlehiyê têne çêkirin, ji bona ku em ê bêjin malumatê mirov biparêzin, eger hesabê wey hesabê banka hene, hesabê dewleta hene, sirên wan hene, ji bona wan hin bernameyan çê dikin, programêrîng wek bêjin program dikin, ji bona ku herkes nikaribe têkevê wan derxe. Lê dîsa jî valayî di wan de hene ji ber ku mirovan çêkirin, kodên wan, bernamekirina wan ew çêkirine. Lê Xwedê Teala ew bernameya ku di hücreyekê de ku çêkiriye însan nikare sînorê wê jî derbas bike. Bernameya ku em ê bên kodê me însanî ku em ê bêjin li ser ava kiriye bernameyeka wisa mükemmel e ku em jê nikarin gavekî wê de tirhen valahiyekê tê de bibînin, pê bilîzin sûretê însanî misal em ê bêjin maddî hûviyeta wî ya maddî û manevî neajbînin, bixwazin pê bilîzin. Tune ye. Her wiha em ê bêjin Qur'an wisa wek em ê bêjin gotina wî kelama xwe wisa bi ew kiriye وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله. يكا أجر كون دقومار دنكو أف قوتنا خدي تعالى يكا وكوي بينن أوجي بهمان ريكو بيكي مكملية برنامج كريه وأو زانكو بعلم بين حياته برنامج كريه نحد إنسانية كو تيدا ناكوكية كي ببينه أو بكا أمي بيجن تبليها بكا ناكوكية كوي بيدا بكا حتى خدای تعالی دوش بو ملکی خویش بیجه برای خواه بدن آسیمانا لجور بنهرن هونه تبلیغ هویه که هونه تشغله که ببینن یا نابینن ده چاوه و بوسته دوی دیسا جی بنارن جارا یکی و گود بلکی ما باش ننریه بلکی تبلیغ هویه هبون بلکی تشغله هبون دیسا برای خواه بده و دیسا بنهره ده چاوه تا بوسته و وسا بوستی وگرشونا خواه لیده هجی تو تناقض تو تبلیغی تو ناکوکی د ناو او عالم دروده د کونه ده دی نریت به حتی جی کو سینور چاو دگیجه وک مگوت ایجا گاوا یکی دو دیا سسیات ندید ایک ام نابینن جی درکت دروی حدود ما زانبونا ما دیتنا ما علم ما ام به استقرائی تامه دی بیجن کو
دلیلێکی قەتعیە ئەڤ ji ber ku em ê bin pêlika em ê bin tu bivînî ku tu encama zincîrekê xelek her ku dişe dewam dike naxwe tu dibêjî qaîdeyek ji bo vê zincîrê çi bin gava du diya sêya madem ku wiha ye a çara jî wiha ye a pênca jî wiha ye û heta hetayê wiha ye û ji destekî derketine heman qanûn e li gor mezinbûn û piçûkbûnê li gor pêdiviya û ihtiyaca wan tiştana li gorî wan şeklê xwe girtiye ihtiyaca wan pêk aniye bersiva wan tiştana jî daye eva delîlekî ku merev nikare ew kekî em ê bêjin tenaqû em ê bij rexneyê lê bigire delîlekî ku nikaribe serê xwe li ber bitewîne her kesê ku mufekkir em helbet belav xwe di însanên ku sefîhul eql ew ê ku heşê xwe bi kar naynin nafikirin sefîhin belengazin tenê heşê wan li ser xwarin û vexwarin û şehweta wan e îşê xwe em ji wan naynin ji ber ku bi kar naynin eger bi kar bînin gotinê me ji wan jî re ev hemû gotin ji wan re ne jî lê eger bi kar naynin gotina me ji wan re tune ê ku deh de qarûnên û serê xwe têxin nav destê xwe û bifikirin li ser vê rêkûpêkî hanê vê întîzama hanê vê duzena hanê vê saziya ku hatiye sazkirinê temaşe bike tefekkür bike lê biponije muheqqeq yanî dê bigêje encamê dê bêje muheqqeq û muheqqeq ev berhema destê zanayekî bêsînor e qudreteke hudûd jê re tune ye hikmeteke ku em tê nagihêjin sînorê wê mukemmeliyetekê re em rû bi rû ne dê bi rehetî di vê ewkê de bigihêje em bi heyê baqî re rû bi rû ne yên xwedî heyat e ku heyata me destê wî de ye û ji wî dipejiqe encamê heyatdariya wî ye em ê bi wê bihesin wê îtirafa wê bi rehetî bike ev delîlê hanê ku em ê bêjin îcarê ev delîl ev di şeklê xwe de delîlek xuya dike lê ji ber ku em behsa perçeyên piçûk dikin û her perçeyekî ku di kaînatê de wiha madem ku ev rêkûpêkî tê de heye her perçeyek her zerreyek û atomek delîlek e ji hebûna Xwedê Teala re ji yekîtiya Xwedê Teala re ji elmê wî re zanebûna wî re navê wî sifatê wî re delîlin me ber bi wî ve dibin ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdihi tu tiştek tune ye ku bi hemd bi pesindan wî ji kêmaniya dûr nedêrin ku nebêjin subhanallah ya Rabbi tu ji kêmaniyan dûrî em te ji kêmaniyan pak didêrin ji xwe kêmanî di te de tune hetanî ku sînorê me digêjî em di mukemmeliyetê de hesin helbet ev ji kemalê encam dide çavkaniya wê kemalat e hemû wan nav û sifatê ku em dibînin di dereceya herî bilind de ne a bêsînor de ne heta li gorî me bi vê ewkê Xwedê Teala vê nezera xuşik bike nesîbê me em jî xwe ji qirêjiyên ku bi terbiyê perwerdeyên sekûler dinyewî ku li me danîne paqij bikin nerîneke îmanê bi berçavka Qur'anê a îmanê bidin baweriyê bidin berçavê xwe ji neh de li xwe temaşe bikin li derdora xwe temaşe bikin li dinya xwe temaşe bikin li kaînatê temaşe bikin û berê xwe bidin Rabbê xwe ji xwe dê bêguman berê me bê hemdê me tê keve Allahu Teala diyekî dinê ku em ê berê xwe bidinê wê nemîne deriyekî ku dinê ku em ê lêxinê dê nemîne em lêxinê jî ve nabin ji ber ku di me nagihêjin ji ber ku derî tenê êwî ye heta ku em lê em ê bi awayekî fitrî bigêjin ber deriyê wehdetê wehdaniyetê yekîtiya Xwedê Teala ku di kaînatê de bêsînor hukm dike û em ê tê bigêjin ku di nav wê bêsînoriya xwe de hurriyeteke çi qasa mukemmel daye me ku em bi îrada xwe bi zanebûna xwe tê bigêjin daîrayê rububiyetê birin û anînê îdarekirinê bibînin serê xwe li ber wê daîreyê wek evdekî paqij wek însanekî baqil mirovekî heşmend bitewînin xwe bi wê qudreta bênihayet bêsînor ve wê qaweta bêsînor ve girê bidin bibin eskerekî bi rêkûpêk eskerekî hêja xeleka jiyanê temam bikin
تيكفن سر أحسن التقويم خدي تعالى ما بقي هنا وي كمالات مزن ما بقي هنا سر أحسن التقويم. آمين اللهم آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.